Ev beşê pirî qelebalix û bertengê evê klînîkê li başûrê Efxanistanê, bi tenê nîşaneke ba wê qeyrana mirovahî wê karesatê ya ku welat wêran kirî ji ber şerî û zivrîna Talîban bû ser desthilatê berî salekê. Ji dema Îmarata Îslamî hukmî dikit em nikarîn nanê rojê peyda bikîn. Me tiştek nîne. Ez nikarim şîrî bidime zarokên xwe. Ev e sê çar şev in me xwarinek germ nexwariye. Berê baştir bû, me dikarî xwarinê peyda bikîn û bixwîn. Lê niha tiştek nîne. Li heyva borî rêveberê nexweşxaneyekê li navçeya Mûsa Qela li parêzgeha Helmend neçar bû dergehên nexweşxanê bigirît û bi tenê nexweşên ku guman heyîn tûjî kulêrayê bûn çareser biket. Me 550 nexweş hene, 550 nexweş, hejmareke pir mezin e. Ji ber vê yekê me biryar da ku em xizmetên din rawestînîn û nexweşên îsal çareser bikîn û çavdêriya wan bikîn, ji ber cihî me gelek cih nîne. Hejarî li seranserî welat û li başûrê Efxanistanê hest pê tête kirin û gehiştiye astekî bihîvîbûnê ji ber hişkesalî û helawsanê ku ji demê şerê Rûsya û Ukrayna xirabtir kiriye. Jinek di evê nexweşxanê veltenişt neviyê xwe yê şeşheyvî li bajêrê Leşkergah li paytextê parêzgeha Helmend dibêjît, ev ji Talîban hatiye ser desthilatê ewan duhnê xwarinê jî peyda nekiriye. Ji dema Talîban hatine ser desthilatê bes harîkariya kesên xwe dikin, harîkariya me nakin. Xelkê hejar di bin lingên xwe de perçiqandine. Ew harîkariyên têne Efxanistanê çi nagehine me. Neviyê wê ev e bû cara pêncî li nexweşxaneya Boz dihête dermankirin ku avahiyekê bê serûber e, her du Wezareta Saxlemiyê û Doktorên Bêsnor, MSF, birêve dibin. Ez hêvîdar im ku hikûmeta berê vegere da em bikarîn jiyaneke xweş bikîn û xwarinê dabîn bikîn. Em westiyan, em lawazîn û rûberûyî pirsgirêkên zêde dibîn. Ev e derdeke li vêrê ketiye û çi bextewerî bo kesê tê de nîne. Bahra pitir ya textên beşekên xwarinê du nexweşên biçîk û yên lawaz li ser in. Humeyra Newrozî harîkara pizîşkî gotî, Karmendên nexweşxanê jî gelek mandî ne û ew hewl didin ku xwe bihêz bêxin. Me gelek nexweş hene dema digihne vêrê rewşa wan gelek xirab e. Em lênerînên pizîşkî bo wan dikîn û ji wan dipirsîn ev e çend roj in hîn nesax in? Dibêjin ev e sê roj in. Em ji wan dipirsîn çima hîn zûtir nehatin? Ew dibêjin ji ber ku me pere nebûn em xwe bigehînine nexweşxanê. Netewên Yekgirtî dibêjin, qeyranên mirovî li Efxanistanê xirabtirîn qeyrana cîhanê ye. Hatîn Mayî, Dengê Amerîka, Washington.